Yo qewet daware. Spas kerem kin. Evo bîstro kafe e. Belê. We 20 rojan de ava kiriye vê darê. Erê. Ez dibêjim qey van malzeme Stenbolê hatine. Ya ku ez pê dizanim van deran tune ne sa. Lê temam we 20 rojan de ava kirine. Heya du roj ez dizanim înşaat bû. Lê bes ev ez 50 sal ev vira me. Meriv nayê cînarê xwe pirs nake nabêje cînar ka ez kêleka te tiştekê ava dikim ka tu pê kêfxweş î yan nexweş î. Apo hûn mafdar in lê ez karker im. Ji patronê min re van tişta bêje. Patronê we li ku ye? 500 heb şûbê wê ye ez nizanim li ku ye. 500 heb şûbê wê maşallah maşallah. Ez tu min nas dikî na? Na. Kebapçî Cafo. Ser çava. Ser çav neşin. Ev çi ye? Ev menüya me. Menüya ez karim lê binêrim. Kerem kin. Hele hele çiqat tiştê hêsa cida heyatê de. Ev çi ye? Ev double espresso. Double espresso çi ye? Qehwe ye. Ev çiqas ye? 30 lira. 30 lira ev na kezwana ye. Ey bo min daha zêdetir erzan e. Ev çi ye? Ev milkshake. Milkshake. Erê. Milk ev çi ye? Şîr e. Çiqas ye? Ev jî 90 milyon e. Vay ya pir baha ye. Ê eva? Eva King Chicken. King. King Chicken. Ev çi ye? Ev jî mirîşk e. Çiqas ye? 105 lira. Vey bo min 13 lira para ye. Eyvallah. Gelo ez dikarim vana hildim? Kerem kin. Eyvallah, eyvallah. Ez cînarê we me, ne biyanî me. Lê belê ez dixwazim ez siftehekê bidim we. Dibe? Nedin min babêjin tik boxê. Hala hala. Welahî bibore min perê xwe ji bîr re kiriye. Di vegerê de ez ê bidim te baş e? Dibe dibe. Pir silavê min li patronê xwe bike tamam. Ez biya jî qebûl nakim ama lê dîsa jî heqê cîrantiyê heye. Eyvallah eyvallah.